Wisa di rewa ed kirîn û firotinê de êk ji ewan gunehê gelekê mezin e, direwkirin û xaseten direwkirin ku bo serdabirina hindek mirov e yan da tiştê xwe pê bifiroşîtin, piçeka malê dinyayê pê bi dest xwe ve bînetin. Eva henê gelek rewştekê xirab e û guneheka geleka mezin e, ed kirîn û firotinê de xas mirov direwê biketin. Wekî hatî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ya bo me diyar kirî û gotî, El-yemînul kâzibe menfeqetun lis-sil'ati memheqetun lil-kesbi. Hedîsekê de ku Buxarî û Muslim rîwayet dikin, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin sînda ji direw eva he dê tiştê mirovî firoşit, ey mana wê dê tiştê mirovî serf bîtin bi vê sînda heya direw. Ewa ji direw mirovî sînd xarî. Meselen êkî sînd xar ku ev tişte ê law e. An sînd xar hindeyê daye min û û ji qesta. Bes da firoşîtin. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin ev sînda he eva ji direw dê tiştê wî pêçîtin. Belê dê bîte sebebê hindê bereket nemînitin id şolê wî de û bereket ji nav şolê wî rab bîtin.